Bêjê Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Errehmanirrehîm. Gotiye Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Errehmanirrehîm. Qala alemê giştikî kiriye û rehm pê ve girêdayiye. Yanî însanê ji Xwedê re li mêj neke, însanê ji Xwedê Teala dûr bê, însanê ji riya Xwedê Teala ketî bê, heywan bê, cin bê, însan bê, gêj di rehma Xwedê Teala de dijîn. Ebed timam bi rehma Xwedê Teala de na. Îmamê Hakim di Mustedrekê xwe de Îbn Maca rîwayet kin bêje Ebû Ebû Hureyra Xwedê Teala jê razî bê bêje min bihîstiye Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye Xwedê Teala ezze we cel sed rehm çêkiriye. Sed rehm. Ji wê ji wan sed rehmî 99 rehm hiştiye roja qiyametê ji bo ehlê îmanê. Ma çê gelî bira ma rehmeke tenê. Ew rehm kanî daye erdê. Yanî îro ev heywanê ku rehmê li hey zarokê xwe dike, pîrek rehmê li zaroka xwe dike, bira rehma li êdî xwe birayê xwe dike, dî rehmê li weledê xwe dike, weled rehmê li bavê xwe dike, gişt ew rehma yeke tenê ye. Sed rehme Ji wan sedrehmî cuz'eke tenê daye erdê. Yeke tenê daye erdê biner vê cevê rehma han. Yanî mî mî berxa wê çê dibê ji wê rehma Xwedê Teala pê rê nake. Çivîk hêk xwe dike ji rehma Xwedê Teala çê kurmika ji ji cîvcîvkê xwe re tênê. Tu pişk tu pişka ji rehma wî na rehma Xwedê Teala godayê rajê cîvcîvka xwe dide ser pişta xwe. Pisîk pisîka dirajê pisîka xwe dike devê xwe de. Xizal xizala dirajê xefşa xwe û heta ku ji nav lepê heywana xilas kir bê cîkê xweş. Ev timam ji wê rehma yeke tenê ya. Subhanallah maye çiqas ma 99 rehm roja qiyametê ra. Bêje ew ew rehm roja qiyametê însan gereke xwe ji vê rehmê mehrûm neke iyazû billah. Bêje Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem jê sed rehm çêkiriya yek daye erdê not û nehiştê roja qiyametê ra. Xwedî Teala dibêje çi? Wa rehmetî wesi'et çi? Kulle şey. Bêje rehma min her tişt ketiye bin de. Cin, însan, heywan, erd, çiya, deşt, newal, çem gişt bi rehma Xwedê Teala hereket dike. Tiştekî bê rehma Xwedê Teala hereket bike tune ya. Tiştekî bê rehma Xwedê Teala hereket nake illa bi rehma wî. Îmamê Ehmed di mesnedê xwe de Îmamê Heythemî di Mucemme'u Zewaid de ji hedîsa şerîf û yek hate cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Zanê got çi? Hingî vî însanî ji Pêxember hez kir û destê xwe hilda. Got ya Reb, tu rehma xwe li min û Muhammed bike û li kesî neke. Allahumma erhamnî we Muhammed we la terham me'ana eheda. Pêxember keniya sallallahu aleyhi ve sellem got ya Arabî we leqed heccerte wasi'a. Got rehma Xwedê Teala pir e çima tu deng dikê? Got çima te got ez û Muhammed tenê? Kîfa wî hat. Got bêje alem tenê. Niha got bêje ya Rebî Muslimana tev de efû ka tê çiyê xwesirê? Ma ne ji kîsî me ya. Tu ya Rebî ehlê îmanê gişa hidayet bika, gişa baş bika, gişa merd bika. Tiştek ji birîka min te naçê. Vêce pêxember got werê nebêje ya Rebî rehma xwe li ehlê îmanê bike û Muslimana bike ev exlas. Îmamê Ehmed kitaba Ez-Zuhd Ibn Asakir di dîroka Şamê de Tarîx Dîmeşq got pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got Rebê alemê di hadîsa qudsî de gotiye çi? Got Rebê alemê gotiye ez dibênime ecêbmayî ji zaroyê Adem re. Xwedê Teala dibêne ecêbmayî ji ma. Bêje ez xilyaqeta wan dikim û ji xeyrî mêrel mêj û taet dikin. Dibîne însan ji çêleka re mêj dike, ji gevra li mêj dike. Kî çêkirina? Xwedê Teala çêkirina. Kî rizqê wan şiyandiye? Xwedê Teala şiyandiye. Û werê jî îbadeta xeyrî Xwedê Teala dikin Ezze we Cel. Ve rezeqtuke ve teşkuru xeyrî. Ez rizqê wî dişênim û ew şukr û spasiya xeyrî min dike. Bêje Rebbil Alemîn dibêje ez rizqê wan dişiyênim û xwe dûrî min dikin û bi xêra min in. Bêje ez rizqê wan dişênim. Ew bi xêra min in û xwe bi dûrî min dikin. Ew xwe bi min te'el dikin, xwe dûrî min dikin û mihtacê min in. Xwedî Teala Ezze we Cel bêje ez ne bi xêra wan ma, xêra min ji wan re derê û gunhê wan ji min re tên. Heqeten werê ya. Kî rehmê didê, kî baranê didê, kî berfê didê, kî giya şîn tînê, kî çema diherikînê. Ev ni'metê ha kî dişîne? Xwedî Teala bi rehma xwe şiyandina. Heta rehma wî nake ne bi musulmana tenê rê na. Yê ku bêjî rehma Xwedê Teala Muslimana tenê yanliş e. Ji her kesî re ye. Hezretê İbrahimê kitab kitaba muxtasir Minhac el-Qasidin ya İbn Qudama el-Maqdisi. İbrahimê Xelîl aleyhisselam goye kate mala İbrahimê Xelîl. İbrahimê Xelîl pir comerdû cehûdiya wî hebû. Musafirek hate mala İbrahimê Xelîl aleyhisselam muşrik bû ha ji agir re li mêş dikir. Destê xwe avête xwarinê İbrahimê Xelîl got yê got bira got çiya got musulmanî tu ne musulmanî got wela ez ne musulman im. Ê got bêje la ilahe illallah got bêje la ilahe illallah Rabû ê muşrik got ez xwarina te naxwim. Derket. Rabû Rabbê alemê gote Cibraîlê Emîn got bêje Îbrahîmê Xelîl. Got ev însan çel sala got ser kufrê ye û bêemriya min dike ez rizqî wî dişênim. Tu dixwazê bi gefek nan tî bixê misilman. Got Îbrahîmê Xelîl got vera ema tu ser dînê xwe tu çi bikê bika. Got got çê got wey Ez qurbana wî Xwedayî me ku etab ji Xelîlê xwe re şiyand ji wî xatirê muşrikî weke min û bû misilman hemdulillah. Kitaba El-Ma'rife we Tarîx ku Xwedê Teala Ezze we Cel erd musexxer kir di xizmeta Mûsa de. Mûsa got ya Rabbî eskerê xwe bide min ez zewal û dawiya Qarûn bînim. Qarûn ne kafirê xwe, kafir e. Qarûn dijminekî Xwedê Teala ya. Wek Firewn êdî. Rabû Qarûn Qarûn dûre çû Mûsa got ya erda Xwedê Teala ya erda Xwedê Teala Qarûn bixesfîne. Yani Qarûn bixwe bin erdê de. Erdê Qarûn daqurtand. Wextê Qarûn daqurtand, ax giha çoka Qarûn. Qarûn got çê got ya Mûsa ez dexlê te me tu min efû bike. Mûsa got tu efû nakim. Tu dijminê Xwedê Teala yî. Mûsa got axê got bibe axê Qarûn vir heya ha vir. Qarûn got ya Mûsa ez dexlê te me min efû bike ez poşman im. Mûsa got axê got bibe axê Qarûn vir heya navka wî. Qarûn giriya got ya Mûsa min efû ke. Gote erdê Mûsa got bibe. Avête qirikê so nefes. Qarûn got ya Mûsa ez dexlê te me min efû ke. Mûsa got bibe û rabû Rebbê alemê Qarûn bin axê de kuşt. Rebbê alemê Cibraîlê Emîn şiyand. Got hej Mûsa re bêje. Hat got ya Mûsa ya kelîmê Xwedê ku Xwedê Teala silava ji te re dişînê gotiye çiqas qelbê te îşk e. Got wê miznahiya min, wê cemala min, wê yekîtiya min, wê qudreta min, wê celala min, wê ezemeta min. Got Qarûn gotibene ya Reb min ji Mûsa xilas ke min ji Mûsa xilas kiribane. Lê got negot. Gote Mûsa çiqas qelbê te îşk e. Subhanallah. Rabbil Alemîn rehma wî heye bi her kesî heye. Kitaba Salahul Umme ya Seyid el-Efanî got Zennûnê Misrî got tê ber çemekî nerî got ji wî çemî got ev qurbexa derket ev beqê nihan bilbelîs derketin got ji wê bejê to pişkekî aha werê ha werê got hat Wê beqê ew tû pişk li pişta xwe siwar kir û di nav avê de çû, çû, çû ser av heta çû aliyê av çem. Zenûn got, Bavo min nedîtiye beq raştiyê tû pişk e. Ev e xêr e? Got, Gote murîdê xwe got ka em pey herin. Nerî got çû yek wî li wir îçke vexwariya. Kîr kirê bavê strana û raketiya. Got wî ma rikî reş xwe lê pêçaye hat devê xorê vekiriya û li ser serê wî sekiniya. Serê wî yê xortê ku îçke vexwar li erdê ketiya. Ku wî beqî li wir sekinî ew tu pişk ji pişta xwe da xist Kitaba Salahul Umme. Ku ew tu pişkê han ew ê zer. Ku hat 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 ku hilkişî serê me'er ku çirp li serê me'er da. Ku me'er gêj kir û mar avête erdê. Heqeten me'er hefza xwe ji tu pişt dike. Ku me'er kuşt. Go Zennûnê Misrî go evê raketî şiyar kir go rab rab go rab ra ku rab nerî go ev me'rê han li vê erdê tereh hişk bûye terehiye tu pişk û beq li wir in go xêr e çi heye ez benî. Got tu bê emriya Xwedê Teala dikê û Xwedê Teala eskera dişîne tu ji ma'ra xilas dikê. Rabû vî însanî ha xortê ha destê xwe da got ya Rabbî got te ev rehma xwe bi gunehkarê weke min kiriya. Ka bi rehma te bi dostê te re çawa ye? Subhanallah. Ev rehma Xwedê Teala bi dijminê wî re ê got bi emriya wî dikê ê berzebûna wî dikê çawa rehma te ya Rabbî bi însanê ji te re li mêj bikê. Rehma Xwedê Teala pir e gelî bira. Özellikra însanê dîndar û musulman. Îmamê Neysabûrî kîtaba Garaîbul Quran sefha cildê yekê sefha 81ê dibêje çi? Got Hezretê Îsa aleyhissalatu vesselam di ber mezelekê ve derbas bû qisseteke pir xweş e. Nerî ku milayketê ezab li wir in xwediyê mezela didin. Ew xwediyê mezelê wan mezela wan tirba milayketê ezab li wir in. Got Hezretê Îsa aleyhissalatu vesselam got çû piştî çend sala got vegeriya. Ehlê Xwedî Teala pêxember in, mucîzatê wan hene. Nerî got milayketê ezab çûne û li dora wî mezelê giya şîn hatiye û milayketê rehmê hin çin, hin tên, hin derin, hin tên, hin derin. Got destê wan tebeqê ruhnahî û xêr û bereket e. Got Mûsa û Îsa got ya Rabbî got do bû yanî beriya çend sal e got milayketê ezab li vir bûn, îro milayketê rehmê li vir in. Got Rabbê alemê got te Mûsa aleyhi Îsa aleyhi selatu weselam got ev însanê han got xtê mir pîreka wî bi halekî bû got pir însanekî gunehkar bû. Got pîreka wî lawik anî. Got lawik şiyan di cem alimekî got ew alime de Bismillahirrahmanirrahim. Got wî lawikî çû dihat got Bismillahirrahmanirrahim. Got min gote melayketê min got eyb e hûn ebdê min di bin erdê de îşkence bikin û lawî ser erdê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Ebdê min çawa hûn ê bin erdê de îşkence bikin û lawî wî ser erdê zikrê min dike û taeta min dike got bidine xatirê lawî wî. Tiştekî werê heye? Qur'ana sûretê Kaf de heye. Ma Xwedê Teala Ezze we Cel ew bavê han ew ê mirî her du zarokê yetam xwediyê zêra û zîva û xaniyê ketî du pêxemberê mezin kelîmê xwe û Xocê Xidir şiyandin dîwarê we ava kirin. Xocê Xidir gote Mûsa dizanî çima ava got çima got bavê van salih bû. Ana tu tenekek genim tu bidê yekî ehlê Xwedê heta û saxa ji bîr nake. Çawa Xwedê Teala tu jê re du rikaet mêj bikê. Çawa Xwedê Teala Ezze we Cel tu taet bikê. Li cem Xwedê Teala tişt winda nabê. Wa hel ceza'ul ihsan illel ihsan. Kitaba tefsîra Nabulsî. Îro min dixwend, subhanallah, yanî ser vê mijarê ev qisa teha derbas bû. Bêjî hatiye gotin Hezretî Mûsa got di ber tenûrekê ve derbas bû. Hezretî Mûsa ser rehma Xwedê Teala, dilovaniya wê. Di ber mezela ve ber tenûrê ve derbas bû, got pêrekeke nanê xwe li tenûrê dê. Û lawikê wê jî saleke. Got li ser tenûrê daniye. Bêjî ew lawik digirî. Ew pîrek her nanekî li tenûrê dê dirajê lawikê xwe bêhn dike û maçî dike. Heqeten bêjî bêhna cinedê zaroka tê. Û nanê xwe lê dixe û lawik digirî, dirajiyê û maçî dike. Got Hezretê Mûsa me ecêbmayî ji vê qiseta han. Got ya Rebbî ev çi rehm e? Ev çi rehmeke xerîb e yanî, rehmeke ecêb e. Çilo sebra vê pîrekê heye, nanê xwe lê dixe û lawikê wê digirî û bihn dike û maçî dike. Got ya Mûsa, got ev rehma han yek ji wê rehmê ye got min daye erdê 99 li cem min maye roja qiyametê. Ev yek ji wê rehma got min dayî erdê. Got ev rehma han xistiye qelbê vê dayikê de. Ez karim vê rehmê ji qelbê wî derxim jî, ji qelbê derxim. Got ya Rebî ka rehmê ji qelbê derxe. Got pîrekê nanê xwe li tenûrê da lawê girî raşt tayê xwe xistin tenûrê de. Rehm ji qelbê derxist nanê xwe li tenûrê da lawê girî raşt lawê xist tenûrê de. Ew tehmûl kir. Em bêjin çima dirajê hemlê xwe hemeletu ummuhu kurhan ala kur zor yani ser zorayê û ez eziyetê dikişêne ji bo çi xatir rehma. Berxeka berxa xwe dênê miyê berxa xwe dênê pêrê nake. Çêleka golika xwe dênê pêrê nake. Pêxember ha gotiye sallallahu aleyhi ve sellem sed rehm Xwedê Teala daye hedîsa mustedrak. Sed rehm daye û ji wê rehmê yeke tenê daye erdê. Ev rehma îro hûn dibînin li dinyayê ji însana, ji heywana, ji cina. Timam cuz'ekî ji sediya 99 mayê roja qiyametê ra. Feelqethu fi tennûr got avête tenûrê lawik şewtand. Çima çima Xwedî Teala rehm ji qelbê derxist. Ey Rabbil Alemîn bêje ve rehmetî wesi'et kulle şey. Her tişt ketiye bin rehma wî de. Qif bi xudu'in ve nadî rabbeke yahu. Bê bisekina li ser cilika xwe û ban Xweda ke yahu ya Rab. Innel kerîbe yucîbu men nadahu. Xwedayê comerd anoza her kesî guhdar dike. شملت لطائفه الخلائق كلها ما للخلائق كافل إلا هو. Timamê xilyaqetê ketine bin xêr û xweşiya wî de. Eger xêr û xweşiyê bi me nedê wê kî bidê? Rebbil Alemîn rehma wî pir e. Em guneha jê re dişênin, ew ef û îhsanê dişênê. Ew rizqê me dişênê, em şukra xeyrî wî dikin. Û wî em çêkirine, em ji xeyrî wî re li mêj dikin. Ne mixabin e mirov riyakar bê di mêja xwe de. Ne mixabin e mirov di sunnet selatê xwe de, di sunnetê xwe de, di heca xwe de, di rojiya xwe de, di zikata xwe de riyakar bê. Û Xwedê Teala Ezze we Cel gereka ve an i'budullaha muxlisîne lehu'd-dîn hunefa. Ji Xwedê re li mêj bikin. Rehma ev rehma gelî bira. Rehma rehma Rabbê alemê ji wê rehmeha dawû pêxembera jî. Pêxemberekî ji pêxembera hate bin darekê. Mîrokê ji wan mîrûyê bin darê ew pêxember dev kir. Dev kir destî wî. Rabû wî pêxemberî ew mîrok şewitandin. Rabû Rabbê alemê gote wî pêxemberê xwe, Got, Çi kiribûn te ev mîrî şewitandin? Etab li wî pêxemberê kirin, gazin kirin, got, Çima te ew şewitandin? Çi guneh kirina? Mîroke tenê tu dev kirî, çima te evê he şewitandin? Wextê Rabbê alemê pirsyariya mîrokê ji pêxember kir. Ha! Xwedê Teala wê pirsyariya qetlê û heramiyê ji me jî bike. Em kî ne li ber pêxembera? Em kî ne? Zennûn El-Misrî goyek hebû digotine Şeybanê Dîn. Şeybanî Dîn di Bexdayê dimeşî digot min dilê xwe winda kiriye, min dilê xwe winda kiriye. Halkî ne dîn bû ha, bi aqil bû. Ne dîn bû. Got Zennûn got bi Xwedê ev ne dîn e, ev welî ye. Got min dilê xwe wenda kirî. Teqîba wî kir, hate malekê di vê derî got pîrek lawê xwe dê. Lawikê heft salî pîrek lê dê temûz û temaxe lê dê. Û lawik derxiste ji derve got ha were ka kî wê te xwe dîkê? Ka kî nanê te şiyênê? Kê te bi av û êm kê? Û derî kilîd kir û lawik dibê ana derî vek. Ewê dîn, şeybanê dîn li pîrekê dinerê û birayê Nûn ew jî li wan dinerê. Yanî qise te çêbû û lawik vêca çû hat saetekê duwa got ana derî veke eger tu derî veneke kê deriyê xwe vekê? Eger tu xwarinê nedî min kî xwarinê dê min? Eger tu min xwedî neke kê min xwedî kê? Eger tu li min xwedî dernekevê kê li min xwedî derkevê? Eger tu min efû neke kê min efû kê? Tu nabê muxatabetî diya xwe dibû bi zimanê heq. Zennûn jî fehm kir ino dilê xwe winda kiriye çimo lezzetê ji îbadetê nabîne. Ku pîrek jî dilê şewitî derî vekir raşta lawê xwe got lawkê min got min negotî te bêemriya min neke ez ê te bêşênim. Rabû got Şeybanê raî, şivan, got qîrek da golem dilê xwe dît. Yanî çi? Ji nû Xwedê Teala hiz kir ino Xwedê Teala Ezze we Cel ji min hiz dike û ji nû Xwedê Teala merîfet û naskirina Xwedê Teala heq kete qelbî wî de. Xwedî Teala Ezze we Cel me bi rehma xwe li erdê bike û rehma xwe di mezela bike û di rehma xwe roja qiyametê bike. Amîn. Xwedî Teala roja me qebûl bike. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.